مامۆستایەکی ئێزدی ڕابووە بکۆمکردنا دەهان ئامیر و گەلوپەلێن کەڤن ئەوێن بەریا دەهان ساڵات هاتنە بکارئینان ji بۆ خزمەتا ژیانê. Xelat Elyas arezûya wî gelûpelên kevn û filiklorîne, ewên bab û bapîrên wî bi kar tînan. Heta nûkev vî mamostayî zêdetirî heştê parçên kevin kom kirîne û şêwazê mozexaneka filiklorî lê kirîne. Merema wî ew e ku jiyana berê bo neweyên niha berçav biketin. Yani berî çendîn salaya ku wekî dibêjin bo min raxbeka rezwek çêbûyî ku ez van tişta hev bidim yan jî kom bikim. Gelek carî me arez kirî jî bo xelkekê jî ku xelkek bên bibînin, gelek carî jî bo qutabiyên medresê yan jî bo xelkekî bên bibînin ku bizanin jîn û jiyana xelkê yan bab û bapîrên me hep çi rengî bû. Ev amîre zêdetir bi karê çandinê vedgirê dayîne. Mîna das û qeynax û milhêb û cencer û gelek amîrên din. Hindek wekû diyarî bo vî mamostayî hatîne û hindek bi kojmekê pareyî kirîne. Jî corê daskaneyê dirûnê ne, carê her zelamekî şoyî razî bi ev daskir mezin bi kar tîne natarê hatine yet ew ev e bêjnevê çangal bes melûk pê tilgirtin. Melûk zelama wextê dirûnet kir, taybet jinka melûk pê daneyeke ve û ev melûba. Xelat hewl det amîrên berê zorbey wan kom ket ji ber ku ew di ew baweriyê daye ku metirsî li ser nemana van amîre û gelûpelan heye. Derekê bibînim xwe pare jî bin parekî ne heye û bin ku ez kurim bînim ez kom kam. Yan jî kuş nemanê qurtal kînin bi rastî. Çunka gelekê tên berî vêgavêjin çîn pisyare nekat kin bêjin wellahî me yê tavêtîn yan me yê sotîn yan me yê forotîn filan bêvan. Paşa rojê vî mamostayî plana xwe wesa danaye ku mozexaneka filiklorîya mezin veketin li nahiya Baedrê li bakurê deşta Neynewa. Sedam parçe û amîrên karê kevin lê nimayîş ketin, da ku mêjoya wê deverê parêzît. Kawa Emerdengê Emerîka, deşta Neynewa.